sanatçısı, halkın savaşçısı Yılmaz Güney bizlerle etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Biranîna derhêner û sînemagerê Kurd Yılmaz Güneyê li navçeya Şişliya Stenbolê. Kovara çand û hunerê Güney di 86mîn salvegera rojbûna Yılmaz Güney de bi navê hunermendê Gel Şervanê Gel bernameyek saz kir. Gelek heval û hezkiriyên wî beşdarî bernameyê bûn. Hevalê wî yê nivîskar Temel Demirer dibêje, Güney şervanekî doza Kurd bû. Ulusunun davasını unutanlara benzemez. Naş bi wan kesên godoza neteweya Kurd ji bîr kirine. Ew şervanê Çîna karker bû û di her wext û şertan de bi dengê bilind doza neteweya Kurd di anî ziman. Hevjînayî Fatoş Güney ji Rûda wê re ragihan ku xwestin Yılmaz bidin ji bîrkirin û tinekirin lê nikaribûn. Ew tim di dil û bîra xelkê de zindiye. Ev yek jî min pir bextewar dike. Mixabin, filmên Yılmaz Güney hê jî li Tirkiyeyê qedexene. Mesela hûn qet filmên wî yên Rê, Gerî, Dîwar di televizyonan de dibînin. Nîşan nadin. Lewra mijara filmên wî hê jî aktuel û di rojeva Tirkiyeyê de ne. Xwestin navê wî ji sînemaya Tirkiyeyê tune bikin. Lê hêza wan têr nekir. Türkiye'deki meseleleri aktaran, gözler önüne seren film. Güneyê ku bi nasnavê şahê kirêt dihat naskirin, di 114 filman de wek lîstikvan lîst, derhêneriya 26 filman kir û çêkerê 15 filman bû. Her wiha senaryoya 64 filman nivîsand û sala 1982 li Festîvala Filman a Cannesê Palmiyeya Zêrîn wergirtibû. Yılmaz Güney Kürt bû, Kurdistan bû. Yılmaz Güney zamanı ki Türkan xwedî lêkir. Türkiye sineması, Türk sineması gotin. Halbuki Yılmaz Güney Türkiye sineması o. Mago am hevin. Am brana, am kardeş ama vana var nekir. Vana Yılmaz Güney ro. Yılmaz Güney stevrik bu. Yılmaz Güney hiv bu. Le sinema Yılmaz Güney ekol bu. Yaşasın bağımsız, birleşik, demokratik Kürdistan. Yılmaz Güney yekê Nîsana 1937 li parêzgeha Edeneya Tirkiyeyê dayîk bû. Lê ew bi eslê xwe ji navçeya Swêrekê a Rihaya Bakurê Kurdistanê bû û nehê îlona 1984 di 47 saliya xwe de li Parîsa paytexta Fransayê koça dawî kir.